سەرۆکی تورکی ڕەجەب تایب ئەردۆغان بە سەرۆکی رووسی ڤلادیمیر پوتین را لە سوچی دجڤە هەلبەت ڕەوشە سووری و ئۆپراسیۆنە ئارتێشا تورکیا دە باکووری ڕۆژهەڵاتە سووریەدا دە ناڤەڕۆکی جیڤینên wan be erê Erdogan wê alîkariya Putin bixwaze ji bo serketina planawî di Sûriyê de ji stûdiya dengê Amerîka li Londonê endamê Komîteya Peywendiyên PYD û nwênerê PYD li Londonê alan şemo bi me re ye. Kekê alan gelek spas ji bo demê te berî ku em pisyara civîna Erdogan û Putin bikeme dixwaz bizanin li ser erdê çi çê dibe çi tiştî nû heye zanyarî bû cem gelek spas û bixêr hatin. Belê ji roja agirbesta Tirka û Amerîkan bi hev kiribûn hejdeyê mehe heya rojê îro dewleta Tirk bi êrişên xwe ezmanî û erdayî 37 caran êrişî Rojavayê Sûriye û Rojava kiriye. Di ji wan 27 êrişên bejeyîne li erde bi tank û topan bi taybatî jî li serî kaniyê û gerê spî û 10 êrişên ezmanî ne. Yani heya rojê îro ku roja dawiyê ji bo vê agirbesta navbera Tirka û Amerîka da dewleta Tirk bi êrişên xwe bi hezaran gund û top û milletan bi cîwana derxistiye û kuştinan bi hezaran milletan li deverên pêk tîne. Niha jî îro sibê de dengê sibê de li di deverên gundên Cilberê û Bîr Ereb ku girêdayê serî gerê spî ne Tel Abyad êrişên dewleta Tirk hên dewam dike û çeteyê wan ku îro ew cihadiyên ku ji Daişê reviya ne îro li gerê spî ne millet dikujin. Kekê alan Erdogan dibêje 1300 şervanê duan mane divên ji herêmê derkevin heta demijmêr dehî şevê bi dû demê Sûriye eger na ew ê êrişan bidomîne. Tu bêjî serbazê we ew çekdarê we dikû derdemane û bi temamî derketinê yan ne? Belê ev nerast e diho roja yekşemê hesede daxiyanî da ji bo raya giştiya cîhanê û ban kir ku raya cîhanê jî bizanibe hêzê xwe hemû şervanên xwe birîndarên xwe hemû ji deverên hatine kişandin li serî kaniyê û deverên hemû serî kaniyê ku ev heypeymana agirbestê pêk hatibû ti kesek ti hêzek li wir nîne millet jî li wir nîne banga hesede jî ew bû ku îro hêzin navnetewî yanî ji bo ku vê eremê biparêzin têkevin wir û ev milletan vegere cî xwe. Merca esasî jî ew e ku dewleta Tirk li wir dagirkeriyê xwe paş ve vegere ev bû di roj ev jî wekû we gotî jî roja dawî ye divêt dewleta Tirk vegere li wir û hêzin navnetewî li wir baş bibin. Kekê alan Rûsya dikare çi rol bileyze bi taybet jî piştî rêketina we bi hikûmetê re ku vegerta herêmên ji destê we? Belê Rûsya dikane roleke gelekî pozîtîv gelekî baş bilîze ji ber ku niha hêza hevpeymanî û Amerîka ji wir têk şandin hêdî têk şandin. Eger Rûsya bixwaze dikane vî şerî biseknîne dikane zextege li Erdogan bike ku ev şerra bêra westandin. Divê lêk pêk hatînek bête kirin yanî eger Rûsya bi rastî dixwaze çareseriya Sûriye yekîtiya dewleta Sûriye pêk bîne ew jî di veriyê de dikane were yekemîn merc ew e ku dikanibe dewleta Tirkiye vê êrişê biseknîne. Eger Rûsya îro zexte bike li Erdogan ew dikane encamên baş derkevin pêşa rojê. Kek alan bi kurtî di van hevsengan de û xwe li ku dirê dibînin kî dostê we ye kî neyarê we ye? Belê gelekî aloz e rewş gelekî aloz e yanî hevpaymevanên me ku me bi wan re tekuşîn kiriye ku me bi wan re gelek fedayî kiriye xiya dike ew her kesek li gora xwe dengan digerin li berjewandiya xwe digerin hinek xwe paş ve dikin hinek xwe pêş ve dikin yanî bank jî ew bû ku dewleta Sûriye ne hevpeyman bû lê ku dewleta Sûriye were sînora xwe biparêze
يعني نعم. او سينور نتنا سينورة حسدية نتنا سينورة كرداية بتركارة سينورة دولة سوريا نعم. اگر دولة سوريا خشرعيات بينات بيت تكي ورا على- برگری قال لك- بر آخا بکت قال لك سباس على شمو اندامي كوميتي بيواندين دربو نونري بيادي لندن قال لك سباس فرق شاوه